Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 289. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa herambûn û qedexebûna xîbetê dikira. Yanî mû piş şûn xelkê ve biştexile û nehsa wa bike ka çiqa tiştik guneh e û behsa muhafizekirina zimanî, mû haş ezmanê xwe hebe û hefza ezmanê xwe bike ji tişta guneh. Em guhabî hedîsa 1515 ê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, ennehu semi'en nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, dibêje min ji Pêxemberê Xwedê seh kir hûrî digota, Innel ebde leyetekellemu bilkelimeti ma yetebeyyenu fîha. Ebd yanî mirov Tiştexalîkê dibêje, kelîmekê dibêje û gel ser mana wê nafikire. Ser mana wê nafikire û dibêje. Yanî ehemiyetê qewî naditê. Yezillu biha îlen narî bi wê kelîma xwe, bi wê tiştexaliya xwe bi agirê cehenemê de diçe xwarê, eb'ede mimma beynel meşriqî wel mexrib. Mesafa neqeba şerq û xerbê. Yanî dera roj tê de jê derdikeve û heta ku roj dero roj diçe xwarê ji wê mes ji neqeba şerq û xerbê hemiyê li agirê cehenemê de diçe xwarê. Ew qo mesafe û ew qo kûr û ew qo dûr li agirê cehenemê de kûr diçe diçe xwarê. Muttefequn aleyh. Ev hedîse he Buxarî û Muslîm her dikal neqil kirine, Xwedê ji we razî be. Hedîsa 1015 û 1516 ê. Ve anhu, dîsa ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin, Ani'n-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, ji pêxember, wî jî ji pêxemberê Xwedê seh kiriye ku pêxember aleyhissalatu vesselam hûrî gotiye, Innel ebde leyetekellemu bil-kelimeti min ridwanillahi teala, Mirov, eb, kelîmekê, ştexalikê dipeyive, diştexile û hal ev e Xwedê ji wê kelîme razî ye, ji tişta ku Xwedê jê razî û dipeyive, ma yulqî leha balen. Bîje qey ma min çi got, tiştek biçûk bî min got. Hal ev e Xwedê gelê ji wê kelîme razî ye, yerfe'uhullahu bîha derecatin. Xwedê bi wî, wê kelîma wî, bi wê ştexaliya wî gelê gelê derece bilind dike, gelek derînca bilind dike. Ve innel ebde leyetekellemu bil kelîmetî, ebdik dijî kelîmekê dibêje, kelîmekê diştexile, mîn sexatillahî teala, ew tiştik welî ye Xwedê jî hez nake, Xwedê jî diqeyide. La yulqî leha balen û ehemiyetê naditê, yanî ehemiyet dibêje ma min çi got, hal ev e Xwedê hez ji wê nekiriye, Xwedê ji wê qeyidiye, yehwî yuhwa bîha fî cehenneme, ew bi wê kelîmê Tê avêtin agirê cehnemê de. Yanî ew şa û ew dera kûr û dûr a cehnemê de tê avêtin. Milyaket wî tavjina agirê cehnemê de bi wê kelîmê. Rewahul Buxarî, ev hedîsa Îmamê Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1517 ê. وعن أبي عبد الرحمن بلال بن الحارث المزني رضي الله عنه أبو عبد الرحمن بلال كره حارث مزني هات نقل كرن شو هات نقل كرن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال دبيجي پیغمبر خدا عليه الصلاة والسلام هوني قال إن الرجل لا يتكلم بالكلمة من رضوان الله تعالى مروف اشتغالك دبيجه بكلمة دبيفه ئەو کەلیمە خودێ ژێ ڕازیە، ما کان یظن ان تبلغ ما بلغت، نزانە ئەو کەلیمەێ بچ بگهی کویدێ، یەنی تەئسیرێ چ بکێ، چ تەئسیرێ بکێ، بچ بگهی کێ، بچ بگهی کویدێ، نزانە، یکتب اللە له بها رضوانه الی یوم الی یوم یلقاه، خودێ شوێ عەبدێ ڕازی بە ڕازیبینا خوە ژێ را واجب دکە، ژێ را دنڤیسە حەتا ڕوژە قیامەتێ. Heta biçe huzûra Xwedê, her Xwedê ji wî ebdê razî ye. Ve inne r-recule leyetekellemu bil-kelimeti min sexatillah, Zelamik dijî, yanî zelamik dijî, mirovik dijî kelîmekê dibêje lê belê Xwedê jê nerazî ye. Xwedê heş wê kelîmê nake. Ma kane yazunnu en tebluğe ma belegat, nizane yê biçe bigihî kûdê. Yê biçe kû tesîro wê çi qas be û yê biçe bigihî kûdê, yektubu Allahu lehu biha sexatahu ila yawmi yelqahu, Xwedê xezeba xwe, erna xwe jê re dinivîse, derheqê wî de wacib dike, dinivîse heta biçe bigihî huzûra Xwedê. Xwedê me biparêze ji van tiştê hûlî. Rawahu Malik fil Muwatta. Ev hedîsa Îmamê Malik El Muwatta kitêba xwe El Muwatta'ê de neqil kiriye. We Tirmizî, Tirmizî jî neqil kiriye. We qale hedîsun hesenun sehîh. Gote hedîsek hesen e, yanî qenc e, ne zeîf e û gura senedeke xwe sehîh e, gura senedeke xwe ya dî. Hedîsa 1518ê, Ve an Sufyan bni Abdillahi radiyallahu anhu, ji Sufyanê kurê Abdullah hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, qale gotiye, Qultu ya Resulallah haddithnî bi emrin a'tasim bihî. Got min got, yanî ya Resulê Xwedê, ey qasidê Xwedê, ji min re tiştek welî bêje ez xwe pê bigirime. Ez xwe pê bigirim û ez dest xwe dest xwe pê bişidînime û ti coş xwe bernedime. Ez her wê bînim cih. Qale, Hûlî got me, Qul Rabbiyallah thumma istaqim. Bîje Rabbê min Xwedê ye, Rabbê min Xwedê ye, piştî hingê rast û dirust be. Piştî hingê ser îstiqametê be, xwe xwehrûvaçî neke, rast û çep neke. Qul Rabbiyallah, bije Rabbê min Xwedê ye, thumma istaqim, piştîngê ser îstiqametê be, rast û durist be. Qultu ya Resulallah, ma exwafu ma texwafu aleyye, got min got ya Resulê Xwedê tu li derheqê min de ji hemî tişta bêhtir ji çi ditirsî, yanî derheqê min de tu ji çi ditirsî, ji min re tehlûke? Fe exeze bi lîsanî nefsihî, Pêxemberê Xwedê ezmanê xwe girt, Hûrîm ezmanê xwe girt, thumma qale, piştî hingê got, Haza, ez ji vê ditirsîm, xweş ezmanê xwe hebe. Rawahu Tirmizî, ev hedîse Tirmizî neqil kiriye, we qale hedîsun hesenun sehîh, gotiye ev hedîse he gura senedike xwe hesen e, gura senedike xwe ya di sehîh e. Hedîsa 1519ê, We an We an Îbnî Umer radiyallahu anhuma qal, ji Îbnî Umer, Abdullahê kurê Umer hatiye neqilkirin, Xwedê ji wî bavê wî razî be, gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh we selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu weselam hûlî got, La tuksirul kelame bi xeyrî zikrîllah, Gele nepeyivin pê zikrê Xwedê. Yanî zikrê Xwedê her wexte nav peyî nav peyîvê xwe nav xuşta aliyê xwe re bikine û bila gele yanî ezmanê hewe her wextê bi şil şil bi bi zikrê Xwedê. Yanî bê zikrê Xwedê qewî neştexilin. Fe inne kesretel kelamî bi xeyrî zikrîllahî teala çimku ştexaliya zêde ji xeyrî zikrê Xwedê qeswetun lil qelbî hişkbûn hişkbûna qelbî ye. Hişkbûna qelbî ye, qelbê me pê hişk dibe. Ve inne eb'eden nasi minallahi, vêca kî ye mirovê ji hemî kesa bêhtir ji Xwedê dûr, el qelbul qasî, ew ê ku qelbê wî hişk e. Mirovê ji hemiya bêhtir ji Xwedê dûr, ew ê ku qelb hişk e, qelbê wî ne nerm e, bêrehm e. Rawahu Tirmizî, ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Em hedîsek din jî bixwînî, hedîsa 1520ê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, qale gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu vesselam hûlî got, Men weqahullahu şerre ma beyne lehyeyhi ve şerre ma beyne ricleyhi dexelel cenne. Kesê Xwedê parastibe ji neqenciya wê tişta ku neqeba herdu çenê wî de, yanî ku zimanê wî ye, çena xwar, çena jûr, Xwedê kesê Xwedê ew parastibe ji wê wê wî tiştê ku wê tişta ku neqeba herdu çena wî de ku zimanê wî ye, ve şerre ma beyne ricleyhi, şerrê wî E'zayê wî ye ku neqeba herdu ranê wî da. Haşa yanî sitara wî, namîsa wî, heçî Xwedê parast bi şerrê va hertika dexelel cenne, yê biçi cinnetê. Rewahu Tirmizî we qale hedîsun hesenun, ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsek hesen e, yanî qenc e, ne zeîf e. Xwişk û birayên ezîz bila vedê bisekine heta dersî kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.